Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 58. Nivîskar Îmam El Buxarî. Tercüme werger Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb. Babu xidmetir-reculi ed-dayfe binefsihi. Ev bêşa hel derheqê we de ye ku xweyê malê bi nefsa xwe, bi nefsa rihê xwe bîzzat xizmeta mêvanê xwe bike. Derheqê wê de ye. Hedîsa 746 ê. An Sehl ibn Sa'd enne Eba Useyd es-Sa'dî da'a en-Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme fî ursihi. Ji Sehlê kurê Sa'd Hate neqilkirin, dibêje, Useyd es-Saidî, navê sehabîke ye, Pêxemberê Xwedê dawet kir li daweta xwe de. Yanî daweta wî hebî, dawetî ziyafetê kir Pêxemberê Xwedê, we kanet îmraetuhu xadimehu. Bêja bûkê bi xwe, yanî kilfetê wî, yanî jina wî ya nû, ew ku nûka zewicî, yanî bûk, ew bi xwe xizmet dikir. We kanet îmraetuhu xadimehum yewmeîzin. Wehyel erûsû hî bûk wê rojê xizmeta pêxember xizmeta we dikir. Feqalet, jinkê got, Etedrûne ma enqe'tu li Rasûlillahî sallallahu aleyh we selleme, hûn zanî min çi ji pêxemberê Xwedê re hazir kiriye, enqe'tu lehu temeratin minel leylî fî tûrîn, me hin xurme mesela ew ê dikirine, Eciqandine, perixandine, me kirine li ovê de weke ew kiriye meşrûbat, ji pêxemberê Xwedê re me ew hazir kiriye meşrûbat yanî ova xurma. Malî me ew ova xurma baş e. Lê bedê eger tirş bibe, tirş bibe vêca mesela em bijî haşa bibe yanî ereq jî cana cihê dibe. Cana dibe yanî însanî serxweş jî bike wextê gele mînil tiştkê de mesela ova tirê jî welye û xurma jî welye negihî wê derecê midetekê bimîne li avê de welî bê eciqandin bibe weke meşrûbatê ava fîkî ev tiştik baş e me ew ji pêxemberê Xwedê re hazir kiriye yanî wî zemanê yeqîn ev ev tiştê hewlê hebîn ew xisûsî me ev ji pêxemberê Xwedê re hazir kiriye. Bêje xwişk û birayê delal yanî gelo jina malê bîzzat xizmeta mêvano kare bike yan na? Eger mêvan wey Pêxemberê Xwedê, wey sehabiyê wî Ebû Bekir, Umer, ew însanê welî muteqî û zatên muteqî û bi hurmet û yanî fikra neqencê ji wan neyê kirin, fitne ji wan çênebe, hebin ew mêvanê welî bin û vêca jin jî mutesettîre mutesettîre be, riayeta tesetturê bike û nixumandî bi spehî merîz weke urf û adetên dinyayê. Xem nake. Yanî xwarinê bîne ber wa û bîne bibe ferq ferq wê nake. Yanî dînê îslamê dînêk fireh e. Yanî lê belê wextê em jî bibe sebebê fitnê efendim yanî ne gor û urf û adetê bin, xelk jê neecibînin ew hingê ne baş e. Yanî gora urf û adetê bê fitne, bî fesadî û welî bi normal û bi tesetur, merîz Jina malê, kevaniya malê kare xizmeta mêvanê xwe bike. Berê li cem me jî welî bî yanî kevaniya malê ka xesiya malê yanî jinik welî muhterem û bi tesetur xofka wê serê wê û cilê wê lî xwarin tanî dibir û mêvano re qeder meslehet welî bipeyive hûn bi xêr hatî hûn çawa nin mişewera hev hazir kiriye destê xwe filan welî yanî samîmî yanî bi usûl û adab ev caiz e ev ne ne caiz e lê belê hin mixabin zemanê me de hin însan hene yanî xwe zêde zêde vedidine yanî peç li mal vojê peçe peçê dixin ber rûyê xwe hin bên mala wa yanî yanî însanê welî neynin mala xwe te xwe anî mala xwe hûn lê ewleh bî nexwe ew ewa zêde ew jê revîna zêde jî ne baş e kêr nayê ne gora dînê me ye yanî em ji vê hedîsê vê fêhm dikî xwişk û birayên delal hûn zan dibî ku hema Ez kitêbê dêtinim ber xwe û ji hewe re dibêjim na. Mesela di şerhê, di îzahên vê kitêbê hene. Ez her du şerha jî mitala dikim, ez hazir dikim, yanî ka çi alema çi bûne derheqê vê de. Yanî welê ev tişt ne tişt rehetî ye. Hûn hema xoca tê û ji me re dixwîne û tercûme tê dibûrê diçe ne welî ye. Yanî alema holî gote ev ştegalî ne ştegaliyê min in, ew ê min gava di îzahat ne ya min e, îmiş kitêba girtiye. Lazim mesela hovolekî me hebî, emrî bişkeş me master, alimik baş, bêje ez biçim derkê Fatihê jî bo bidim zanîn, ew Fatiha rojê 40 cara em dixwînî Fatihê, sûreyê Fatihê, ez dîsa tekrar dikim nîka diçime. Yanî wextê xoce seydayê biçe dersê bide telebê xwe, de feqê xwe an sinfê de, lazim e bêhazirî neçe. Welew ke ew ê wê mewzûyê ji beriya hingê bizan bijî, çend cara ders jî dabe, lazim e hazirî biçe. Yanî em jî xwe hazirkî welî têyî. Vejo hûn jî wextê guhê xwe dî va vîdyoyên ha, hûn jî hûcî bifikirin, îşte xoce weya xoceyên me ji xeynî me xwe diêşînin, hazir dikin, ji me re pêşkêş dikin, lazim e em jî xwe bişidînî. Em jî xwe bişidînî, guhê xwe bidiyê û tewsiya xelkê bikî, bilav bikî filan. Ev yanî tiştê xêr e, xêrîk muşterek e. Em dewam bikî. Babu men qeddeme ila dayfihi taamen feqame yusallî. Em vê hedîs, ev hedîsek dirêj e. Em sera baz bidî. Yanî hedîsê dirêj e qewî gelek ew wê jî yanî mesaja wê jî ne gelek yanî dîrekt ayde ew me ye mewzûa me ye. Em ser vê re baz bidî, em biçî hedîsa pişt ê Babu nefeqet reculi ala ehlî. Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku ka zelamek mesrefê jin û zarokê xwe bike. Yanî nefeqa jin û zarokê xwe bide, bike û qedrê wan bigire û mehtaciyê wan pey bîne û mesela hol û pergalê wan, dirûma wan fireh bike. Yanî nehêle ew kevin tengî, jin û zarokê wî neke, nehêle jin û zarokê wî bikeve tengî, serfkirinê li jin û zarokê xwe bike li derheqê vê de ye ev bêşehat. Hedîsa 748 An Thewbane radiyallahu anhu anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme Ji Sewban Xwedê jî razî be hate neqilkirin, ew jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku hûlî gotiye, Afdalu dînarin yunfiquhu rreculu dînarun enfeqehu ala iyalihi Ew perê mirovî xerc kirî, efdaltirê wê perê wî perê ku mirov xerc kirî ew e ku li ser jin û zarokê xwe xerc kirî, li jin û ji bo mehtaciya jin û zarokê xwe xerc kirî efdaltirê pera perên xerc kirî ew e. Yanî tu li kû dê pera xerc bikî xerc bike ji vê efdaltir, ji vê xêrtir, vê sewabtir tinîne. Ha. Afdalu dînarin yan yunfiquhu reculu ew dînar û perê mirovîk zelamî xerc bike afdaltirê wê kî şike dînarûn ew dînara ew perê ku enfeqehu ela eyalîhî ser zarokê xwe ser jin û zarokê xwe xerc kirî rêya we de xerc kirî we dînarûn enfeqehu ela eshabîhî fî sebîlîllah ew piştî wê çi tê ew perên li rêya Xwedê de dost û birayê xwe xerc kirî rêya Xwedê de, rêya dînê Îslamê de yan ji bo riza a Xwedê li dost û birayê xwe, li dest dost û birayê xwe xerc kirîn. Li mucahida ew ê rêya Xwedê de, rêya ilm de, rêya xizmeta dîn de xerc tê xerckirin ew jî. Ve dînarun enfeqehu ala dabbetihi fî sebîlillah vêca ew mesrefa li heywana xwe kirî, em jî li hespê xwe kirî rêya Xwedê de. Em bijî wextê Mehtacî çêbiye çin seferberlikê biçin cîhadê çin ji bo mudafaa dînê îslamê wetanî ha vêca ew mesrefol em bijî wî zeman li hespê xwe kirî li deva xwe kirî û vêca welê elef dayiyê qedrê wê girtî ya wî hespê ya wî ya wê devê deqana ji bo rêya Xwedê de cîhadê bikipî qençtirê yanî xêrtirê mesrefa ev e ya ewel kîşke Jin û zarokê xwe. Ya paşê li mucahida û ehlê ilim, ehlê xizmeta dîn ji bo rêya Xwedê. Ya sisê ji bo ji heywana xwe wî zemanê û ku vî zemanê ku çi îcab bike. Em bijî mesela ereba wî heye û ji bo xizmeta Îslamê beze her derê xizmeta dînê Îslamê dike, teblîxa dînê Îslamê dike wê mesrefê ereba xwe bike. An mesela mala wî heye telebên ilmî Tîne mala xwe qedrê wa dike ev. Qale qale Ebû Qîlabete. Ve beda'a bil iyali ve eyyu raculin a'zamu ecran min raculin yunfiquhu ala iyalin sigarin heta yugniyehumullahu azze ve cel. Ebu Qilabe dibêje, Pêxemberê Xwedê jin û zaroka dest pê kiriye. Gotiye, Mesrefa herî xêrtir ya jin û zaroka tê kirin. Ve eyyu raculin a'zamu ecran, Gelo kî zelam heye mukafata wî bêhtir be min raculin yunfiqu ala iyalin sigar. Veca mesrefên jina xwe û zarokên xwe yê biçûk bike. Zarokên wî biçûk in, dixwînin. Veca qedrê wan bigire, wan spehî yanî perwerde bike. Veca ku kîş wî efdaltir e. Xîra kîş keşa wî bêhtir e. Heta yugniyehumullahu azze ve cel welê qedrê wan bigire, wan perwerde bike heta Xwedê wan bêmehtacî bike. Mehtaciya wan ji bo vê wan bibire. Yanî heta ser pê xwe bisekinin. Kî ji wî xêrtir û ji wî qençtir e? Hedîsa 749 An Ebî Mes'ûd el-Bedrîyî radiyallahu anhu ji Ebû Mes'ûdê Bedrî hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, Anin-Nebîyî sallallahu aleyhi we sellem ewî jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye, qale di gotiye Pêxemberê Xwedê, Men enfeqe nefeqeten ala ehlihî we huwe yehtesibuhu yehtesibuha kanet lehu sedeqeten Kî xercemekê yanî Mesref ke, ehlê mala xwe bike, jin û zarokê xwe bike, vêca xêra wê ji Xwedê bixwaze, bijî ya Rabbî ev wezîfa min e, te emrê min kiriye, ez vê wezîfê xidmetê pey bînim, ez ji bo riza te vê dikim, welî niyeta xwe welî xalis bigire, kanet lehu sedeqeten, ev ji re wey xwe dibi sedeqe, dibi xêr, hem wezîtiya wezîfa bavîtiyê û reîsetiya malê malê pey tîne û hem jî xêrê ji xwe re dike. Hec wekî xêr, hec wekî dayî xelkên başqe, heta ji wê jî xêrtir e. Hedîsa 750 pêncihê, An Cabirin radiyallahu anhu qal, Ji Cabir hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Qale raculun ya Rasulullah indî dînarun, got zelamik Nik hat nik pêxemberê Xwedê got ya Resûlê Xwedê dînarek yanî zêrek yê me heye, dînarek perê me heye, qale enfiqhu ala nefsike got wê xwe xerc bike, wê li xwe xerc bike. Qale indî axeru got dînarek di jî ya me heye. Feqale yanî li derê de. Feqale enfiqhu ala xadimike ew qale ala weledike xizmetçiyê xwe û an jî zarokê xwe xerc bike. Qale indî axeru got yek di jî dînarek ya sistê jî me heye. Min dînarek dijî heye, qala da'hu fî sebîlillah ve huwe exessuha, wê li rêya Xwedê de xerc bike, ew ji bo xîr ji bo xîrê yanî cihet xîrê ba şiyên di kêmtir e. Ya ti xerc kî herî xêrtir nefsa rihê xwe, nefsa rihê xwe em bijî xwe û jina xwe ya di zarokê xwe û ya di tê ya dê tir li rêya Xwedê de xerc ke, bide xizmeta dînê Îslamê wê de xerc ke, lê belê ya xêra wê herî kêmtir ev a sisê ye. Evên di ji vê xêrtir in, ji vê jî xêrtir in. Em vê hûrî zanî, mixabin gelê ji me nizanin, em bîjin qey yanî mû çiqo dij derbo kêr yanî xêrtir e. Ne xêr, divê mû efendim mû wê muwazenê wê dengê spehî muhafize bike. Belê. Hedîsa 751 An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, ewî jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye, Pêxember hûlî gotî, Erba'etu denanîre dînaran a'teytehu miskînen ve dînaran a'teytehu fî reqebetin ve dînaran enfeqtehu fî sebîlillah ve dînaran enfeqtehu ala ehlike Efdaluha ellezî enfeqtehu ala ehlike. Çar qismê pera hene. Çar dînar. Dînar yanî perê zêr. Çar qismê pera hene. Dînaran e'teytehu miskînen. Yek te daye feqîrek û miskînekê. Yanî feqîrek te daye muhtacekê. We dînaran e'teytehu fî reqebetin. Dînarek te da te xerc kiriye ji bo azadkirina ebdekê. Yanî tu bi xwe pê azad bikî, bîzat ebdekê yan jî te bibî mûş bibî şîrîkê hina hûn vê re ebdekê azad bikî. Wî zemanê ebd hebîn, kûle hebîn, hesîr hebîn hûn wa azad bikî. Bikihînî hurriyeta wa. We dînaran enfeqtehu fî sebîlîllah, dînarek, perek, qismik pere te li rêya Xwedê de xerc bikî, rêya cîhadê de, rêya teblîga dînê Îslamê de. We dînaran enfeqtehu ala ehlîke, vêca dînarek jî hin hin pere hebin til jin û zarokê xwe xerc bikî. Kî jî ji va xêrtir e? Yanî tu bidî feqîr û muhtacekê. Tu. Ji bo azadkirina hin ebd xerca me bikî, xerc bikî, serf bikî û te rêya Xwedê de xerc bikî ji bo cîhadê, ji bo serfiraza dînê Îslamê û hin pere jî tu jin û zarokê xwe xerc bikî, kî ji efdaltir e? Efdal wiha vêca xêrtirê va ev hemî xêr in, hemî gelek mukafata wan mezin e vêca xêrtirê va ji hemiya ellezî enfeqtehu ala ehlîke ewa te jin û zarokê xwe xerc kirî ew e. Ne ku veca mo jin û zarokê xwe weke qirala bihêle. Yanî hanî wey tirkî dibêje bîr elî yağda bîr elî balda. Yanî sewiya milet gelek gelek bilindtir. Veca hema her çi em wela hemî jin û zarokê min re be ez qurîşkê nadim ti kesê newelî newelî. Yanî gora urf û adetê zarokê xwe ta nehêlî muhtac dest çevê wan destê xelkê û ser û cilê wan mesela gora îmkanên te spehî bin paqij bin ne îsrafa zêde. Ne îsaba zêde be ca welê qeder meslehet, qeder urf û adetê te abûriya xwe temîn bikî, abûriya xwe bînî cih, wey de te wên dijî xerc bikî. Ne ku hema qurîşkê nede ti kesê, nede muhtacekê, nede feqîrekê, ned û ji bo azadiya insana mesrefê neke, ji bo xizmeta dînê îslamê qurîşkê nede, na. Li va hemiyo divê xizmeta hemiyê li va bê xerckirin, lê belê ya xêrtir ya dûvahiya ye, yanî ya serfkirina li jin û zaroka ye. Hedîsa sês nexêr. Babu yu'ceru fi kulli şey'in hatta luqmetu yerfe'uha ila fi imra'atihi. Însan yanî zelam, însan ji bo her serfkirina xwe, ji bo her xercema xwe xîrê dest xwe têxe. Yanî Xwedê xêrê, mukafatê dide heta wê luqma ku devê jina xwe va dike. Yanî ew luqma, ew xwarina tîne mal, jina wî dixwe, heta bi wê luqmê jî jê re xêr e. Ha, çiqa dînê me dînek mubarek e, cinet çiqa rehet e dest xwe yê xistina wê. Cehneme eslinde eslê xwe de çiqa yanî çoyîna cehnemê zehmet e lê belê însan ber xwe rehet dikin. Çoyîna cinetê ber xwe zehmet dikin. Yanî her mesrefa mirovek bike jê re xêr e heta wê luqma ku bîne bixe devê jina xwe de. Yanî ew geçima Abûriya jin û zarokê xwe, jina xwe jî temîn bike, ev jî jê re xêr e. Hedîsa 752 wê, An Sa'd ibn Ebî Weqqas radiyallahu anhu enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme qale lehu, Ji Sa'dê kurê Ebî Weqqas hatiye neqilkirin ku Pêxemberê Xwedê ji wî re hûlî got, got Pêxemberê Xwedê ji min re got, Inneke len tunfiqe nefeqeten Tebtexî bîha wechallahî azze we cel îlla ucîrte bîha. Tu çi mesrefê bikî bike lê belê ji bo rizaa Xwedê. Tu wê niyetê li dilê xwe de bigirî ji bo rizaa Xwedê miheqeq Xwedê ji bo wê mukafatê dê te. Tu çi mesrefê bikî bike hemî ji te re mukafat e heta ma tec'elû fî femî imraetîke heta ew luqma tu tînî texî devê jina xwe de û te yanî Jina xwe mesela me htaca jina xwe jî pey tînî ew jî ji te re xêr e. Û nebêje wina ev jina min e ez mecbûr e edara wê temam te mecbûr î lê belê ji bo digel mecbûriyeta te jî Xwedê xêrê dide te, mukafat û sewabê dide te. Babu duai îza beqiye thuluthel-leyl Wextê ku sêhka şêvê mayî Zelamê ji xwe re rabe dua bike. Babu dua îza beqiye thuluthul leyl. Yanî razî razî heta sêhka şevê mayî. Yanî şevê, şevê bike sê behr, her du behrê ewil razî, wextê maye sêhka şevê rabe ji xwe re dua bike. Hedîsa 753. Hedîsa 753. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu enne Resûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Yenzîlu Rabbuna tebareke ve teala fî kullî leyletin île's-semâ'i'd dunya hîne yebqa thuluthul leylil âxeru el-âxiru, thuluthul leylil âxer ne âxer, thuluthul leylil âxiru, feyekûlu men yed'ûnî feestecîbe lehu, men yes'elûnî Fe'u'tiyehu men yestagfirunî fe'agfire lehu. Rabbê me bi rehmeta xwe nazil dibe. Rabbê me bi rehmeta rehmeta xwe rehma xwe nazil dibe, rehmeta xwe datêxe fî kullî leyletin her şêv îla sema'id dunya. Bo datêxe kû dê? Asîmanê dinyayê. Yanî ew asîmanê, ew ezmanê, manê me heft tebeqê asîmana hene, ew asîmanê yê yê herî herî nêzîkî dinyayê, yê bi dinyayê va, yê nêzîktirê dinyayê, weke banê, weke quba dinyayê Xwedê bi rehma xwe, bi mexfîreta xwe û nêzîkî yanî tê tê asîmana Dinyayê, Hîne yebqa thuluthu leylil axiru, wextê sêhka şêveya dûvahiyê, sêhka şêveya dûvahiyê maye, yanî berê sipê ra, feyaqulu men yed'ûnî, vêca Rebbil Alemîn ban dike, dibêje, kê kê dua ji min re bike, kê dua bike feestecîbe lehu, kê kes nîne dua bike ez dua wî qebîl bikim, men yes'elûnî fe'u'tiyehu, kes nîne ji min bixwaze Ez daxwaziya wî pey bînim. Men yestagfirûnî feagfirû lehu. Kes nîne bexşandinê, mexfîretê, efwê ji me bixwaze, ez wî bibexşînim. Kî heye ji dua bike, ez dua wî qebîl bikim. Kî heye ji min bixwaze, ez bidimê. Kî heye efw û mexfîretê ji me daxwaz bike, ez wî bibexşînim, wî mexfîret bikim. Hûrî bang dike ebdê xwe. Kengê wextê di behrê şêvê bûrî ne behrik maya. Yanî di behr bûne sê ke sê behr di behr bûrî bi mehrik mayî sêhko dîvohiya şêvê. Babu qewli raculi fulanun ce'dun eswedu ew tewîlun qesîrun yurîdu sifete we la yurîdul gîbete. Ev bêşa hel derheqê wê de ye ku yekê bîje filan Pirça wî gongilûk e û reş e. Reşê yanî hebeşiyê pirç gongilûk e. Gongilûk welî qivircik qivircik. Pirç gongilûk ew e. Ew tewîlûn qesîrûn. Yan dirêj e yan kurt e. Yanî filan pirça ew xwe reş e, esmer e, reş e, pirça wî gongilûk e. An jî wey mesela bijî pirça filan pirça wî wera ye. An jî filan kulek e mesela. Yanî filan îşte bejna wî bilind e. Filan pişkê qoma wî qut e. Yanî em bijî filan xoce kî va çû telebeyî bê an yekê xerîb bê pirs kir fakültê an meytebê filan xoce kî va çû kîj xoce em bijî filan xoce ye çawa ne a piçkê bejna wî hûlî piçkê kîlo lûlî ya bejna wî hûlî ya an pirça wî hûlî ya. Yanî ji bo tarîfê ji bo nas dayîn naskirinê mû behsa însanan bikê ne guneh e. Ev nabe xîbet. Ev ne xîbet e. Tu zanî? Yanî ji bo naskirinê, bo mû yekê bide naskirin, ne ku ji bo yanî ha qoma wî qut e, ew şîşman e, an ew zeîfûk e, an ew keçel e, pirça wî wera ye. Yani tiştê mesela tiştê hûlî. An mesela işte reş e, an pirça wî gongilûk e. Ha tiştê hûlî yanî ev behs ev bêşe derheqê wê de. Qewlu racî fulanûn ce'dûn. Filan pirçoyî gongilûk e, eswed û reş e. Ew tewîlûn, ew qesîrûn yan dirêj e, kurt e, hûrî bêje, wesfê wî bide, met yanî behsa wî bike, yurîdu sifete. Lê belê mexseda wî dayîn naskirin e, wela yurîdul xîbete, mexseda wî ne xîbet e, ne kêmasiyê wî bêje. Ev caiz e, ne caiz e. Hedîsa 754 ê, An Ebî Ruhmîn, ve kâne min eshabî Resûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme, ji Ebû Ruhm hatiye neqilkirin, ew jî ji sehabiyên sehabîkî yên ji sehabiyên Pêxemberê Xwedê ye sallallahu aleyhi ve sellem, ellezîne baye'ûhû tehte'ş-şeceretî, ew ên ku bin dorê, dora Hudeybiyê, bey'eta Pêxemberê Xwedê kirî, yanî gotî, Can û malê me fidayê te, em ji pey te nabî, tu xwe bavjî behrê em ê xwe bavjî behrê, tu xwe bavjî agir em ê xwe bavjî agir, bey'eta Pêxemberê Xwedê kirîn bin dorê. Bin dorê, çi, kîj dorê? Ew dora Hudeybiyê. Wextê ev mesele dûvdirêj e, em na, yanî bin dorê ew gelek gelek muhîm e. Yanî mayîn û nemayîn bî ji bo mumînan re, ew roja mayîn û nemayînê bî yanî. Wê rojê bey'eta Pêxemberê Xwedê kirîn, yanî soza îtaayê, soza ji peynebûnê, ji peynebûnê dayîn Pêxemberê Xwedê, ev sehabîkî hûrî yê Pêxemberê Xwedê ye, bêje, Yeqûlu xezewtu me'a Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme xezwete Tebûkên, Ez Pêxemberê Xwedê re çûm seferê, xezwê, xezwa Tebûkê, himberî Bîzansê, hînberî Bîzansê, dijî Bîzansê Pêxemberê Xwedê çû heyfkê qûnax heyfkê mol wê dê. Dûvdirêj, çilê hovînê, heyf kê mal hûviya dijmin, lê dijmin cesaret nekir were huzûra were qarşiyê hemberî pêxemberê Xwedê. Pêxemberê Xwedê herb nebî, lê belê pêxemberê Xwedê hukmen xalib fitilî, serdest fitilî. Belê, vêca ez pêxemberê Xwedê re çûbîm wê seferê, sefera Tebûkê, fequmtu leyleten bil exdarî fasirtu qerîben minhu feulqiye aleyna nuasu fetiftu esteyqizu weqed denet rahiletî min rahiletihi feyufzi'unî dunuwuha xeşyete en tusîbe rijlehu fil xerzî fetafiqtu uexxiru rahiletî hetta xelebetnî eynî ba'de leyli fezahemet rahiletî rahilete Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve sellem ve rijluhu fil xerzî feasabtu rijlehu felem esteyqiz îlla bi qewlihî hissî. Belê. Fequltu ya Rasûlullah îstagfir lî. Feqale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem sir fetafiqe Rasûlullah sallallahu aleyhi ve selleme yes'elunî an men texellefe min benî Gîfar. Vêca em bê serê meselê tercûme bikî. Eşte corna ez hedîsê hûlî yanî kurt dikime. Gelî gelî kêm. Belkî cemî'ê dersê me de 5 hedîs me yanî hin ser re neavêtine. Yanî behsê ser re neavêtine. Ev hedîsên hûlê corna dirîj tên. Vêca dibêje Ez çûm Tebûkê pêxemberê Xwedê re fequmtu leyleten bil exdar. Ez şev şevekê rabîm. Exdar navê cihke el exdarê ceve şevekê hişyar bîm. Fesirtu qerîben mînhu fesirtu qerîben mînhu. Ez nîzîk pêxemberê Xwedê bîm. Feulqiye aleyna nuasu Veca xew ço çevê me. Yanî xewê xelebeş me stand, fetafiqtu esteyqizu me ez mam hişyar, eranezam. Weqed denet rahîletî min rahîletîhî, heywana min jî, hespê min an deva min jî nîzîkî yanî nîzîk deva pêxemberê Xwedê bî, yanî nîzîk wê bî. Feyufzi'unî dunuwuha xeşyete en tusîbe rijlehu fil xerzî. Yanî min ez tirsam Yanî lingê heywana mil pêxemberê Xwedê bikeve zara yanî wî narehet bike. Fetafiqtu uaxiru rahiletî me heywana xwe şûnda da heta xelebetnî eynî ba'de leylî. Vêca wextê middetik şêf bûrî êdî min xwe negirt ecîb xewva çam. Fezahemet rahiletî rahilete Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve sellem we rijluhu fil xerzî. Vêca heywana me yanî nêzîkî yanî yanî ço nik ne heywana pêxemberê Xweda aleyhî selam we rijluhu fil xerzî fe asabtu rijlehu felem esteyqiz îlla bi qeylihî bi qewlihî his. Vêca lingê min lingê pêxemberê Xwedê ket heta ev dengê pêxemberê xwe his ew çi ye? Ew çi ew kî ye? Yanî his mana his çi ye? Yanî Oh! Lingê min ke li ser lingê pêxemberê Xwedê, pêxemberê Xwedê got Ûf! Yanî dengî ku lê derê xist, ep wê hişyar bî. Pêxemberê Xwedê lingê wî êşa. Fequltu ya Resûlallah îstagfir lî. Feqale min got ya Resûlê Xwedê ji min re îstixfarê bike. Yanî min sûçî kir, min gunehek kir, min te nerehet kirî, yanî efûkirinê û bexşandinê ji Xwedê bixwaze ji bo me. Feqale Resûl Selam sir. Vêco go sir go were em rêvo çi. Pêxemberê Xwedê em vêco rêvo çoyî go pî min were rêvo here em rêvo biçî. Fetafiqe Resûl Selam yeselûnî an men texellefe min benî Xîfar. Pêxemberê Xwedê ji min pirsî goşt Benû Xîfar ya kî maye şûnvo? Kî nehkevê sefera muhîm? Seferek welê muhîm bî, gelê gelê muhîm bî, divê kes nemina şûnva, goş Benê Xifarî kî maye şûnva? Feqale wehuwe yes'elûnî ma fe'ale neferu el-humuru tiwalu thitat, Ew çend însanên sor û bejên bilind û thitat mana wê çi ye? Ka sitat bi dibêje çi? Erye we çû. Yanî ew ê ku pişiya ehniya we pê pirç û sor û piştî ehniya we pê pirç ew çend însan hatin nehtin. Navê inê hin însan dibêje. Belkî navê ehlê malekê dibêje, Fetezekkertuhum fî benî Xîfar, min ji Benû Xîfariya bîra min hatin, min got filan kes, behs Pêxember xwe behsa filan kesê dike, felem ezkurhum hetta zekertu ennehum rahtu min es min eslem. Felem ezkurum heta zekertu ennehum rahtun min Eslem. Vêca Eslem yanî ew jî vêca em bijî eşîrî bi vêca malek em nizanê ew ji Eslemya ye bîra min hat fequltu ya Resulallah ulaike min Eslem ew ji Eslemya ne. Yanî malê me eşîr hebîn vêca qebîle hebîn yan jî malbat malbatên mezin hebîn got min got ew ji Eslemya ne. Qale fema yemne'u ehede ulaike hîne yetexellefu en yehmile ala be'îrin min îbîlîhî imra'en neşîtan fî sebîlillah Gelo çi men'o we kir? Çira ew nehtin? Fema yemne'u ehadu ulaike Çira hin ji wan nehtin? Hîne yetexellefu Wextê ku mayîn şûnva çi ew hiştin şûnva? En yehmile ala be'îrin min îbîlîhî Gelin devê wa jî hebîn. Yekî li devê xwe siwar bibiya weke zelamekî bi xêret û rêya Xwedê de bi xêret deva xwe siwar bibiya hatibiya çi men'a wa kir? Fe inne e'ezze ehlî aleyye en yetexellefe anil muhacirîne min Qureyşin wel ensar Ğifar ve Eslem. Fe inne e'ezze ala e'ezze ehlî aleyye yanî yê ji hemiya ji me li min nexweştir tê, li me zortir tê, ji yanî hovalên me, ji sehabiyên me kî ne en yetexellefe yanî bimîne şûnva kî ji hemiya li min zortir tê, ji muhacira muhacir min Qureyş, muhacira ji Qureyşa muhacir wel ensar çi muhacir çi ensar çi ehlê Mekkê çi ehlê Medînê şûnva mayîna kê ji hemiya li min girantir tê, Xîfar we Eslem, ji Xîfar û Eslem in. Gerek ew ti kes ji wan nemabiya şûnva. Çimku ew sehabiyê min ê xalis in, gerek ti kes ji wan nemabiya şûnva. Belê, Pêxemberê Xwedê, ha, ew ên sor, ew ên pirçewa werayî, mesela, ev nabe xîbet. Yan ji bo tarîfê, ji bo dayînnaskirinê, bo behsa hûne hin, an bêje ew zelamên, ew zelamê kulek, Zelam kî va çû kî ewê alî piçkê kulek an jî mesela ewê piçkê seqet yanî ewê rûyê wî hûlî pirça wî hûlî bejna wî hûlî xema wê nake ew nabe xîbet. Dersa me bilo vede bisekine heta dersek di bimînin xêr û xweşiyê de.